Dema we xweş be, em bi bernameyeke zindî bi hev re ne. Ew bernameya yekem e ku di weşana zindî de ez dixwazim hin tişta biaxivim. Ji ber ku bernameyê zindî zêde ez çênikim. Ji bilî karê televîzyonê ku bernameyê televîzyonê jî de tiştekî din li ser medya civakî dibêjim. Li ser medya civakî nizanim bi rastî jî ez hinekî şerm dikim, fedî dikim bernameya çêkim. Lê ji ber rewş hinekî aloz e, agahî kêm tên li Rojhilatê Kurdistanê rewş çi ye, gel meraq dike, her tim dipirsin li ser torê civakî, li medya civakî telefon dikin an jî dipirsin rewş çi ye, rewş çi ye. Min jî wekî barekî ji xwe re dît ez ku hinek tişta bibêjim behs bikim rewş çi ye ji ber ku der kesan îmkanê wan tune ne an di warê elfabeyê de an di warê zarawaya de di warê ziman de di warê têkiliyan de belkî îmkanê wan tune ne nikarin zêde agahiya ji rojhilat were bigirin ji Îranê were bigirin lewre astengî hene nabînin an jî nagihîjinê û her kes hewl dide bi rêyekê hin agahiya bi dest bixe. Min jî xwest ez vê yekê medya civakî an jî bi taybetî YouTubeê wekî platformekê ku imkaneke derfeteke mirov bikaribe hin agahiya bide bi kar bînim di xizmeta we de bim. Medya civakî, tora civakî hesabê me ji xwe têne astengkirin, Twitter û Facebook û bi wî rengî têne astengkirin. Ez nikarim zêde xwe bigihîjime kesî. Jê ser YouTubeê qet nebe eger dengê me bigihîje cihekî jî em hin tişta bibêjin. Li Îranê em dest pê bikin, ji Îranê dest pê bikin. Îranê weke hûn dizanin 13 roj e şer heye. Amerîka û Îsraîl di rêya hewayî de bi rêya hewayî de êrişî Îranê dikin. Li Îranê didin û Îran jî bê ser û ber wekî hirçeke birîndar gotin li cîbe li derdora xwe dide. Dibêje eger ji min re nemîne ez narim ji kesî re bimîne ku bi wî awayî belkî tam eşkere nabêje jî lê helwesta wî wisa nîşan dide û ew jî çi ji destê wî tê derdora xwe êriş dike topbaran dike astengiya derdixe ji bo planên Amerîka û Îsraîlê. Planê Amerîka û Îsraîlê em pêşî bijin çawa lêdan Weke hûn dizanin ji xwe hevdîtin pêk hebûn, pêk dihatin. Herî dawî gotin wê roja duşemiyê li Viyanayê hevdîtinê teknîkî pêk bên, civînê teknîkî pêk bên. Qaşo wê di warê teknîkî de li hev bikin, êdî kontrolê çêbe li ser enerjiya atomî û bi wî awayî Amerîka û Îsraîl û Îranê li hev bikin. Lê ew jî derkete holê ku planek bû, ew meşgûl dikirin, mijûl dikirin. Xuya dibû plana wan serkeftî bû jî ji ber ku heta lîderê wan ê dînî Xamineyî jî ev yek bawer kiribû ku derdikete ser rûyê erdê mirov bibêje. Plana wan pêşî êrişa yekem, gawa yekem heta niha di sê qonaxa de êriş pêk hatine. Qonaxa yekem Êrişa li dijî rêveberên Îranê Elî Xamineyî jî di nav de, Seyid Elî Xamineyî, hevjîna wî, zarokê wî, zawê wî, fermandarên nêzî wî, şêwirmendê wî û fermandarên istixbaratên Îranê yên artêşê yên Spahê di nav de asta jorî de êrişî rêveberiya Îranê kirin. Di asta duyem de êriş li dijî sekoyên avêtina mûşeka. Çi ne? Ew wek hûn dizanin gelek mesela dadine ser seyare, ser otomobîla, ser kamyona mûşeka, fûzeyan. Sekoya avêtinê heye. Belkî Îranê gelek mûşek û fûze hene lê ji bo avêtinê ewqas îmkan tune ne her derê nikare xwe eşkere bike. Gelek cara di bin çiyan de ne, di bin erdê de ne, di tunela de ne, derdikevin, dawêjin û vedigerine cihên din. Bi wî awayî êrişa duyem li dijî wan sekoyên ku hatibûne tespîtkirin, ciyê awêtina mûşeka ku hatibûne tespîtkirin êriş pêk hat û bi wî awayî navendên leşkerî, ciyên leşkeran, navendên polîsa, dadgeh bûne hedef, yanî sîstema rejîmê ya ku bi taybetî pêşengiya Spahê, Besîcê, Hêzê Mihafizê Girêdayê Xamineyî ku wekî artêşa paralel, artêşa duyem ya Îranê ku wekî artêşa yekem ya rastî tevdigere ew in ku ketine lîsta terorê ya Yekîtiya Ewropayê jî. Li dijî wan êrişê pêla duyem pêk hat. Pêla sêyem jî li dijî beşên binesaziya Îranê bo nimûne herî dawiyê li bangekê dan li Têranê li bankê dan, li cîgê petrolê dan, li rezîveya dan û li ciyên ekonomiyên Îranê dan ku êdî ew bû asta herî jorîn ku heta Amerîka tirsiya, Amerîkayê Îsraîl hişyar kir ku li pêlên ekonomiyên cihên ekonomiyên Îranê nede û bi wî awayî ji ber ku xeta sor ya Îranê êdî digije asta jorî Îran jî gefan dixwe dije eger dewam bike. Em ê jî li derdora xwe, li cîranê xwe, li kesên ku berjewendiyê Amerîka û Îsraîlê pê re hene, em ê li ciyên navendî yên wan bidin, ciyên bankeyan bidin, ciyê ekonomiyê bidin. Bi wî awayî jî di rêza yekem de Behrên, Emarat, Qeter, Erebistana Siûdî, Kuwêt û bi wî awayî têne bîra mirov. Herî dawî jî wek hûn dizanin dîsa doh Îranê li Dubayê li hotelekê da. Ew bi wî awayî sîstem sekiniye. Sîstema hatiçûnê firînê gelek hatiçû bi rêya Dubayê derbazê cîhanê dibûn belav dibûn niha hatine sekinandin xitimiye. Tengeya Hormuz hatiye xitimandinê û bi wî awayî Trump gotibû eger me bixwesta me dikarîn dema saetekê de em Îranê di tarîkê de bihêlin elektrîka wê bibirin. Ew jî yanî me nekir diçe me nekir. Îranê bersiv da Larîcanî Larîcanî kesekî ku Berpirsê Îstixbarata Giştî ya Ewlekariya Îranê ye. Larîcanî bi xwe kesekî Kurdê fêlî ye. Dema Seddam ji Iraqê derdixistin, ew Kurdên fêlî, Kurdên ku ji Iraqê derdixistin, Bexdayê derdixistin, dihatine şadibûne Îranê. Yek ji wan kesa ye lê niha di asta herî jûrî berpirsyariya Îranê de ku piştî Xamineyî ew bû. Ew jî ji aliyê balkêş e, tiştê ecêb e. Bi namzedê serokkomariyê Selahiyet nedanî, gotin na tu bi kêr nayî, tu nikarî bibî serokkomar, de nehiştin beşdarê hilbijartina bibe. Piştî Pizişkiyan hate hilbijartin, Mesûd Pizişkiyan bi serokkomar. Mesûd Pizişkiyan ew wekî berpirsê ewlekariya giştî ya Îranê destnîşan kir, piştî Xamineyî bûbû kesê duyem. Niha bûye kesê duyem ku di wê astê de ye. Laricanî gef li Amerîkayê xwar, dibêje eger tu Te êriş bikira, te elektrîka me bibiriya, tişkê wisa hûn bikin, ne hûn dikarin saetkê lê em dikarin di nîv saetê de hemû herêmê di tarîkiyê de bihêlin. Yanî ew çi tê we çi wateyê? Dibêje em ê jî êrişê binesaziyan bikin, em ê herêmên hemiyê di tarîkiyê de bihêlin, elektrîka wan bibirin, enêjiyê bibirin û bi wî awayî dibêje jî dibêje di tarîkiyê de nîçîkirina hêzên Amerîkayê rehettir e. Ew jî gefeke ku ji bo ku pêşiyê bigirin êrişê binesaziyê nekin. Niha Amerîka û Îsraîlê plan dike ku çend roja de rejîmê têk bibin lê rejîm jî wisa xuya dike bi xwe baweriyayê xurt bûye ji ber ku rejîm jî ditirsiya ku têkere wisa xuya dike lê niha dema ser erdê dibînin Tiştekî ku guhertin be, guhertî be tune. Tenê ciyê navendî dane, eskeran dane, kuştî çêbûne, filan çêbûne, xirabî çêbûye. Lê rejîm nehejiyaye. Ew ecêb e. Ji ber çi? Ji ber ku Mujteba Xamineyî kurê Elî Xamineyî ye. Kesekî ku di pişt perdeyê de kesê ku rejîm birêve dibir. Hinekî teqlîda kurê qiralê Erebistanê dikir. Bi wî awayî lê xwe nîşan nedida. Hemû kar dîzayn dikirin. Derkete holê ku di pişt hilbijartinan de hilbijartin dîzayn dikirin. Di di hilbijartina Ehmedînejad ya wê çaxê de derkete holê ku destî wî hebûye. Têkiliya wî bi Spayê Pasdaran, bi kesên eskerî yên girêdayê Xamineyî re têkiliya wî xurt e. Wî rejîm birêve dibir di pişt perdê de lê Xamineyî li ber ekranê bû. Bi wî awayî piştê kuştina Xamineyî na ew weke serkar. Mujteba Xamineyî di 30 saliya xwe de eba daye serê xwe, 30 saliya xwe de ew li xwe kiriye ew çi ye emame daye serê xwe, 30 saliyê de dest pê dersa xwendinê kiriye. Aliyê dînî de kesek tê negihîştiye, gelek mela di dilê xwe de jê aciz in, gelek alimên dînî jê aciz in. Dibe ku şîeyên li Iraqê El Sadr û ew jê aciz bin ji ber ku aliyê ilmî de Ayetullah dema tu dibêjî Ayetullah yanî çi? Gotineke erebî ye yanî nîşana Xwedê. Xwe nîşana Xwedê, xwe nûnerê Xwedê yê ser erdê dibînin. Ew wekî lîderê sêyem yê Îranê, rêberê dînî yê sêyem yê Îranê hatiye hilbijartin. Yanî çi? Yanî heta bimire ser kar e. Xumênî bû, Xamineyî bû, piştre jî ew. Lê ew cara yekem e bêyî ku rejîm biguhere ji bav derbazî kur dibe. Ew jî cihê nerazîbûna ye lê şansek wî heye ji ber ku di nava şer de ye, di nava şer de kes newêre îtiraz bike. Niha me behsa Larîcanî kir. Larîcanî dibêjin ew Mujteba niha hewl dide ekîba wî hewl dide ekîba Larîcanî zeîf bike, têk bibe. Xuya dike şerekî navxweyî heye. Larîcanî û pizişkiyan û kesên din û bi wî awayî jî Mujteba û ekîba xwe û ya Xamineyî û Pasdar. Ji ber ku şer heye şansê wî zêde bûye. Tiştê ecêb heta niha derneketiye ber ekrana. Gelek gotegot hene dibêjin Mujteba kurê Xamineyî birîndar e. Dîsa hate nivîsîn ku gotin ji pê xwe û destê xwe birîndar e. Îro peyameke nivîskî weşand. Di peyama nivîskî de gefan dixwe, telîmatan dide. Dibêje em ê heyfa şehîda hilînin, em ê heyfa wan keçên ku li dibistanê, li mektebê hatine kuştin em ê hilînin. Û bi wî awayî dibêje pêwîst e Tengeya Hormuz, Bendawa Hormuzê ku bendaweke tengeyeke ticarî ye, bazirganî ye, gelek neft û petrol û xwarin û enerjî wê xetê derbas dibe. Sedî notê enerjî û xwarin û nizanim kelûpelên ji bo dewletên erebî ya bi taybetî Erebistana Siûdî ji wê derê derbas dibe û dîsa bazirganiya cîhanê wê derê ew dibe. Îran dibîne ku nuqte zehfa Îsraîlê û Amerîkayê ticaret e, aborî ye. Ji ber wê giraniyê daye ser wê yekê. Niha dibêje gere em ew der hemû mîn mayîn mayîn danîne bin avê nare keştî derbas bin û gefan dixwe. Di nûçeyekê derket ku di nava şeş rojan de 11.3 milyar dolar ji Amerîkayê li ser Amerîkayê bûye mal maliyeta wî şerî. Tê çi wateyê? Tê wateyê ku maliyeta şer rojane du milyar dolar e. Ev ne kêm e. Ji ber çi belkî hin kes niha şaş dibin, dibêjin çawa çêdibe. Ji ber ku bi rojê bi dehan, bi sedan, bi hezaran dron û mûşek û fuze têne avêtinê. Îran çi dike? Îran radibe droneke xwekuj diavêje ku maliyeta wê 35 hezar dolar e. Amerîka ji bo wê biêxe mûşekên din li erdê an jî li ezman li ser avê diavêje ku maliyeta wê milyonek dolar e. Ew di hemberî 35 hezarî milyonek diçe. Bi wî awayî personelên Amerîkayê yên ku hatine aliyê xwarin, vexwarin, tedarik, nexweşxane, nexweşî, sotemenî, balafir ewna hemû te hesab dikî û wan mûşeka hesab dikî, maliyetê hesab dikî, zerarê hesab dikî, rojê li ser wan dikeve du milyar dolar ku ew gelek barekî giran e ji bo şerekî demdirêj ku wan jî hêvî nedikir. Ev jî hinekî rewşê aloztir dike, ji ber ku Îranê dît bi wî awayî tengaw dibin, zorê didin. Eger niha Amerîka û Îsraîl çi behanê dibînin bibînin, bêjin em ser ketine me çi kiriye, eger gav paş ve bavêjin, bêguman ew e dibe serkeftina Îranê, Îranê har bibe, dîn bibe, êdî wê çaxê hêzên herêmî jî newêrin Îranê hemberî Îranê dengê xwe bikin. Ji ber ku me dît ku di nava şerê duwazdeh sêzdeh rojan de Îranê li duwazdeh welatan de, li Erebistanê de, Kuweytê de, Behrînê de, Iraqê de, Herêma Kurdistanê de, li Sûriyê de, li Qibrisê de kesî newêrî bersiva xwe bide, dengê xwe bike. Li Azerbaycanê de du heb avêtine Tirkiyê hatine teqandin. Eger bi wî awayî gav paşa bê avêtin, ew pir xetereke mezin e ji bo herêmê, Îranê wê bibe zorbêj, wê wê çaxê xwar bibe. Lê eger zorê bidine Îranê tirê rêyeke ye an Îranê teslîm bibe rejîmê yekcarî bê hilweşandinê an jî wê şerekî bike herêmê bike kaos tevî hevêke mezin derxe aloziyekê derxe ku nişanê wê xuya dikin eger Îran dibêje min re nemîne ez ji we re jî nahêlim. Bi wî awayî bê serûber êriş dike. Êrişî her derê dike. Niha min bibêjin Erebistana Siûdî û hêzên Erebî tima newêrin dengê xwe bikin ji ber ku binesaziya awa şirîn ya Erebistanê tune ye. Erebistan awa şirîn bi xwe diafirîne, çêdike, paqij dike. Îran bi du dronên 35 hezarî bi 100 hezar dolarî dikare di sê dorana baja wan depoya biteqîne di bê awiyê de bihêle bike Kerbela. Bi wî awayî xeter e, newêrin bersiv bidin, newêrin dengê xwe bikin. Hêzên din li ser sînorê Îranê hêzên ku li erdê êriş bikin, hêzên Amerîka û Îsraîlê tune ne. Li ser erdê hêzeke ku bikeve Îranê alîkariyê bike tune ye. Efxanistan û Pakistan bi xwe ketine şer. Ew naçin cesaret nakin. Tirkiye cesaret nake ser erdê êriş bike. Bi wî awayî Azerbaycan îştekî wisa nake nakevê. Li vir tenê alternatîva ku digotinê wê ser erdê hebe Kurd bûn. Kurd jî dibêjin êdî em ne siwarê kesî ne. Em naxwazin di wê cehnemê de xwe bikine peyayê kesî, em xwe bikine nav agir. Ji ber ku agirek heye, Îran wekî hirça birîndar e, xeter e û her derê êriş dike. Bo nimûne em bibêjin niha lê binêrin Başûrê Kurdistanê 200 û çend cara êrişî Başûrê Kurdistanê kiriye. Îranê di nava 13 rojan de 168 cara êrişî Hewlêrê kiriye. Wekî din êrişî Silêmaniyê kiriye beşî piştî Hewlêrê sê cara êrişî Helebce kiriye, pênc cara êrişî Duhokê kiriye. Bi wî awayî êrişan pêk tîne. 43 cara êrişî baregehên hêzên leşkerî, hêzên baregehên Partiyên Rojhilatê Kurdistanê kiriye ku piranî jin û zarok in li kampane li Başûrê Kurdistanê. li Koyê. Bi wî awayî bi çavsorî êriş dike û bi awayekî eşkere gef xwar, eger pêşiya hêzên Rojhilatê Kurdistanê negre, dibêje ez ê binesaziya Başûrê Kurdistanê bidim, heta êrişî hotelekê kir şevê din, negihîşte armanca xwe lê dîsa ew wekî peyamekê tê famkirin. Dibêje ez ê binesaziya Başûrê Kurdistanê bidim, ez ê wêran bikim. Ew tehdîd dike. Niha meselen em bibêjin hêzên Rojhilatê Kurdistanê rewşa wan di asteke gelek baş de ne. Berî ku êriş pêk bê Rojhilatê Kurdistanê tifaqa xwe çêkir, hevgirtinek çêkirin, şeş partiyên Rojhilatê Kurdistanê li hev kir. Bi wî awayî herî dawî civîna xwe yekem pêk anîn. Arma xwe, logoya xwe çêkirin. Ew logo pir bi wate bû. Ez hinekî piştre belkî behsa logoyê bikim. Lê helwesta Rojhilatê Kurdistanê ew bêguman ew hevdîtin, ew tifaq ne tiştekî wisa ji nişkî ve bû, tesadufî bû. Na, li ser bingehekî bû bi caran bang dihatine kirin. Di 2015 û 2018 an de PJAK'ê deklarasyonek eşkere kiribû di medya civakî de, di înternetê de, di malperê wan de hene xalên ku pêşniyar kiribûn, daxwazên ku kiribûn, civîn pêk dihatin, 2017 an de civîn pêk hatibûn, piştre çênebû. Bi pêşengiya KNK'ê çend cara li Ewropayê civiyan, li Brukselê, li Almanya, li Hollandayê civiyan, heft partiyên Rojhilatê Kurdistanê tê de beşdar dibûn û gelek civîn pêk anîbûn bi navê Odeya Diyalogê. Odeya gotûbêjê herî dawiyê heft partiyan wê îmze bikira lê nebû pênc partiyan pêşî îmze kir. Hevpeymaniya Rojhilatê Kurdistanê çêkirin. Piştre Partiya Komeleyî jî hat beşdar bû, bû şeş partî. Bi navê Hevpeymanî an jî Hevgirtina Hêzên Siyasî yên Kurdistana Îranê logoya xwe çêkirin. Hin kes rexne dikin dibêjin ji bo çi Kurdistana Îranê? Ji ber ku Kurdistan ne serbixwe ye, na tu bixwazî nexwazî ew beşên heyî bi beşek di nav çerçeweya Îranê de dibînin. Bi wî awayî naxwazin bibine sedemê reaksiyonên ku parçebûna muxalefetê çêbe ji ber ku di gelek partiyên Rojhilat de newê Kurdistana Îranê bi kar tînin. Bo nimûne Hizba Demokrata Kurdistana Îranê. Hizba Demokrata Zehmetkêşana Kurdistana Îranê hemû Îranê ji pêwe re ji bilî Pakî û Pejakî ez bawerim yê de wisanin. Bi wî awayî ji bo di asta herî kêm de çi hebe bikaribin li hev bikin, îtifaqekî çêkin, her kesê hin tewîz dane bêguman. Bi wî awayî hatine ba hew logoyek çêkirin, ew civînê yekem pêk anîn. Di vê civînê de logo gelek girîng e. Ji bo çi? Logo ez hinekî behs bikim, logo semboleke dîrokî ye. Ji bilî ku roj tê de roj ji bo Kurdan pîroz e, Kurd bi rojê son dixwin lê logo semboleke dîrokî ye. Ji bo çi? Ji bo dema Medan, Med wê çaxê împeratoriya herî mezin ya herêmê bû. Ji rojhilat bigire ji Iraqê, Nînowayê, hemû Îranê û bigire heta Azerbaycanê, hetanî beşeke mezin ya Tirkiyê niha Heta Kapadokya destê Medan de bû. Aliyê din bi kêleka din ê çem destê Lîdya de bû ku pêşengiya Yûnana û rêzên rojavayî. Bi wî awayî di sala 590 berî zayînê de, berî Îsa bê dinyayê, berî zayîna Îsa 590 de şerek dest pê dike di navbera Medan û Lîdyê de. Pênc sala dewam dike. Di sala 585 ê berî zayînê de saet sê piştî nêwro roja 28ê Gulana 585 ê berî zayînê ew dîrok çawa wisa ez xal bi xal deqî dibêjim ne ji min e ew li gorî daneyên NASA'yê ku tespît kiriye yekemîn car ku hatiye tespîtkirin hatiye qeydkirin roj çawa hatiye girtin ew xeydiye an jî Girtina rojê, qeydina rojê, kosof ku ji re dibêjin, yekemîn qeyd qeyda wê nasa wisa dibêje, wê çiqî hatiye qeydkirin. Çawa çêdibe? Hîv dikeve navbera erdê û rojê de û tav nayê, tam rastî hev tên, bi wî awayî tarî dibe. Lê wê çaxê nezanîne, li gorî ew yek wekî xezeba Xwedê bi nav kirine. Dema şer çêbûye li kêleka çemê Mala, Çemê Mala wê çeqê li gorî Lîlîta dibêjin çemê Mala ez barim Herodot dibêje Halîs Tirkiyê navê wê guhertiye dinya Qizil Irmaq çemê ku niha li Tirkiyê ye. Li wê kêleka çem şer hebûye de saet sê piştî newro de ji nişkê ve dinya tarî bûye. Sê deqe û nîve zêdetir dinya tarî maye, bûye şev. Ji nişkî ve di qada şer de, di meydanê de li hev dixin bi rim û şûr û nizam gurza li hev dixin bifikirin. Ji nişkî ve dinya tarî dibe. Zirayê wan qetiya gotine çi bû Xwedê aciz bû Xweda aciz bû bi wî awayî tirsiyane got nizanine çi bûye gotina we hirsa Xweda ye Xweda naxwazin em şer bikin bisekinin fermandar bi telîmata şer disekinînin şer disekinînin piştre qiralê Lîdya bersivê dişine dice ez aştiyê qebûl dikim bi medan re li hev dikin aştiyê pêk tînin û çemê Mala ku Tirkiye niha jê re dibêje Qizilirmaq wekî sînorê Lîdya û Meda tê destnîşankirin. Piştre jî bi Babîl ji ku hevkarê Medan bû dibe navbenkar ji bo aştiyê mor bikin. Tê gotin ku pênc fermandar û rêveberên Medan pênc jî yê Lîdî kom dibin dê Babîl jî serqiralê wan pêşengê wan an jî paşayê wan beşdar dibin 11 kes civînê de mor dikin aştiyê çêdikin. Piştre ev sembol wekî sembola aştî û hevgirtin û tifaqa Medan û Rojawayiyan an jî Yunanan an jî Lîdya li şikefta Qisqapana Başûrê Kurdistanê ku dikeve girêdayî Silêmaniyê herêma Silêmaniyê li gundê Zerzê ye li wê derê tê kolandin li ser dîwarekî ew remin ew nîşanê wê tîrin an jî li kêleka rojê danîne Birandina rojê û bi wî awayî 11 heb tîr çêkirine û wekî sembol kolan e. Piştre keç dane hew û zewicîne bi hev re û peyman çêkirine, eqrebatî çêkirine. Ez wê dirêj nekim zêde, ez batim hate famkirin. Lê niha hêzên Kurdî careke din wekî ku Çawa Rêber Ocalan dibêje em di destpêka dîrokê de, dîrok di roja me îro de veşartiye. Bi wê awayî peyamek çandine ji bo dîrokê çawa dema medan de êl û eşîrên Kurda li hev kir, bi pêşengiya Diyako împeratoriyek çêkirin û serkeftinên mezin bi dest xistin. Careke din hêzê Kurdî wê yekê dubare dikin, dixwazin dubare bikin, dîrokê dubare bikin. Bi hevgirtina xwe wekî medan careke din serkeftina mezin dixwazin bi dest bixin û ew yek tenê Tîrê wê zêde kirine. Ji yanzdehan kirine 21. Çima kirine 21? Ji ber ku 21 nîşane 21 tîr tîrêj nîşaneya 21ê Adarê roja Newrozê, roja Wejînê, rojeke nû ye, ji bo Kurdan pîroz e, sembol e û wekî din jî di alê berê yên Kurdistanê de, di ala Başûrê Kurdistanê de jî ew heye, ew 21 tîr dîsa ji bo wê jî ji bo nêzîkbûnê jî ew 21 hilbijartine û di wê armê de bi cî kirine tiştekî bi wate ye. Niha dema me dibêjim ala Başûrê Kurdistanê belkî hin kes aciz dibin. Ez dixwazim vir vê jî bêjim. Lê ber ne ji bo vê hevpeymana Rojhilatê Kurdistanê Hin kes medya civakî de ala Başûr dixine kêleka wan, dixine pişt wan û pê we dizeliqînin. Ew şaşiyeke gelek mezin e. Ji bo çi? Ji ber ku Başûrê Kurdistanê, Rêveberiya Başûrê Kurdistanê ev al di qanûna esasî, qanûna bingehîn ya Iraqê de bi navê Ala Herêma Kurdistana Iraqê hatiye qeydkirin. Li asta navneteweyî ya cîhanê de wekî Ala Herêma Kurdistana Iraqê hatiye qebûlkirin, hatiye nasîn. Di Îranê de li meydana azadiya Îranê tê daliqandin wekî ala Herêma Kurdistana Iraqê tê daliqandin. Û dema di vê alî de dinî pişt hêzên Rojhilatê Kurdistanê, ew hêzên Rojhilatê Kurdistanê li dijî Îranê şer dikin ya têkoşînê bikin, bi çeqê tê wateyê ku Başûrê Kurdistanê bi Îranê re şer dike. Rêveberiya Başûrê Kurdistanê ji hêzên Rojhilatê Kurdistanê rica kiriye, gotiye em naxwazin bibine alîk Em naxwazin bibine aliyê şer. Me nekine hedef, wê alê jî bi kar neynin. Hin partiyên Rojhilat bi kar dianî. Lê Rêveberiya Başûrê Kurdistanê ji wan xwestiye, gotiye wê ala me ji bo Rojhilat bi kar neynin, ji bo ku em naxwazin bibin hedefa Îranê. Hûn xwe jî dibînin Îran çawa gefa dixwe, çawa hinceta digere. Kesên ku bi wî awayî tev digerin jî raste rast Başûrê Kurdistanê dikine hedefa hêzên Îranê, dikine hedefa êrişên Îranê. Lewre hêzên Rojhilatê Kurdistanê ala Başûr bi kar naynin û ala Komara Kurdistanê ya Qazî Mihemed jî PJAKê bi kar dianî. Heta niha hin partî jî dij bûn. Ji bo ku nakokî dernekevin dengê xwe nekirine, yanî behsa ala nekirine. Ne ew al ne ew al bi kar neanîne. Niha ji xwe re sembolek çêkirine wisa xuya dike ku wê bibe sembola Rojhilat belkî. Eger demên pêş de Rojhilatê Kurdistanê ku niha ber bi azadiyê biçe, mimkin e ku ew tifaq û hevpeymanî bibe rêveberiya xweser, bibe rêveberî. Wekî hikûmet birêve bibe û hêzên hizban partiyan bi xwe siyasetê bikin. Eger hilbijartin çêbe wê ew hevgirtin û tifaq hilbijartina organîze bike, kontrol bike, raçaw bike. Wê hizb û partî jî bi xwe beşdarê hilbijartina bin kê denganî wisa yê rêveberiyê bike. Lê PJAK'ê herî dawî jî bang kiribû. Gotibû bila hêzên leşkerî hemû bibine yek. Niha rast e. Niha hêzên leşkerî jî bi hev re tevdigerin, koordînasyonek heye. Lê PJAK dibêje wisa na, em hêzekê çêkin ku hemû hêzên leşkerî tê de beşdar bin. Eger zehmet e dibêjin, wê çaxê dibêje em hêzekî newekî nû bibînin ku hemû hêzên heyî kêm bi kêm be jî beşdar bibin, piştre hêdî hêdî ew leşker bê mezinkirin, şervanê ku nû beşdar dibin tevlî wê hêzê bibin û hêza partiyan jî piçûk jî eger mabe hetanî demekê piştre jî xwe entegre bike girêdayî wê be û bi wî awayî hêza gel ya parastina rojhilat hebe ne hêza parastina partiyan. Bila partî xwe re siyasetê bikin, hizb siyasetê bikin, lê bila leşker Kurdistanê biparêzin û bila dîplomasiya hew beşe be, lê bêguman bi wê tifaqê re heye wê bi hev re dîplomasiyê bikin. Dinya wan zêdetir cidî digire û zêdetir projeyê wan bêne qebûlkirin. Ew jî cihekî serkeftinê cihê kêfxweşiyê ye. Ez zêde serê we neyşînim, min dirêj kir, ew weşana yekem bû. Ez bizanim eger bê temaşekirin, eger gel dixwaze eger eleqeyê bibîne, belkî ez berdewam bikim û agahiyên zêdetir rewşa Rojhilat, rewşa Başûr, rewşa Kurdistanê bi giştî çi diqewime em ê hewl bidin bi wî awayî biaxivin. Di dawiyê de careke din ez ji ber şehadeta Salih Mislim û her wisa Osman Qiliç ku hevalê gundî me ji re digot û dîsa mamoste Ehmed Husênî xemgîniya xwe dubare dikim ji malbata wan re ji gelê Kurd re sersaxiyê dixwazim şehîd namirin bila rihê wan şa be. Em spasiya we jî dikin ku we li me temaşe kir bi hêviya rojên azad bimînin di nava xêr û xweşiyê de jin jiyan azadî.